Wellehî ev hunerê de pir zehmetekî mezin dixwaze. Em bêjin ser vê jî gerekî pir xeftandinekî bilind lazim e. Ev xwendekarê me, mamosteyê me jî ser van pispor in. Yanî pir dixeftin. Kedekî mezin lazim e ser vî em bêjin pîşengê van tiştê çandeyî mezinkirin pir dem lazim e. Seba wî jî kî eva ser hezkirinê. Ez bêjim ki ez vî îşî hez dikim, vî şuxlê hez dikim, tu karî vî îşî çekî. Tiştekî baş e jî meriva pir memnûn dike, meriv jî şa dibe pê re. Berî her tiştî hezkirin. Hezkirin. Ev van şuxlana da rêya meriv er meriv mezin hez bike gerekî pir bixefte. Hindirê meriv de hezkirin hebe kî meriv pir çêke ya jî mezin bike. Belê hûn tavsiye dikin ji bo. Em tavsiye dikin ev tiştekî zaf baş e. Belê. Ez dixwazim sehebkî li ser Zanîngeha Colemêrgê bisekinim. Rewşa wê çawa ye, xwendekarên wê, vay huner jî heye li wê derê, ev jî tiştekî gelekî baş e. Him beşa hunerê jî xwendekar dixwînin. Eleqeya xwendekaran li ser hunerê çawa ye li Colemêrgê? Colemêrgê baş e. Em bêjin xwendekarê me em bêjin salê 35, 35, 40 xwendekar têne. Kontejana wî git têne, kontejan vala nabe. Ser vî hunermendê jî em bêjin xwendekar wexta têne Culemêrgê li Tirkiyeyê, herêmê Tirkiyeyê de gişkî têne. Cikî li cikî nayêne. Em bêjin li Zonguldakê jî tê, li Diyarbekirê jî tê, li Agirî jî tê, li Îdirê jî tê, li tev de têne. Ser wî Culemêrg, Zanîngeha Culemêrgê em bêjin pir azadî ye. Xwendekarê wan baş in. Nêzîkî 3000 xwendekarên me hene. 253 37 mamoste hene. Ev qedera 30 hev ku doktora xwe xilas kirine mamosteyê bilindî da doçentî profesorî em bêjin yardımcı alîkarê doçent profesorî hene. Ser ew kultura da jî em bêjin nêzîkê li Îranê ye, li Îraqê herêmê Kurdistan da ewa me da Em bêjin zanîngeha me de jî biratiya me tev projeyê me hene. Ser magistirê, ser doktorê, ser lêkolîn jî em dixeftin. Seba wî zenîngeha me nav tevî dibe. Salke dinê îsal mesela Qibrîsê jî lê xwendekar hatin Culemêrgê. Em pir mezin dibin. Vê gavê em kampus jî çêdikin. Butîk tematîk zenîngehekî em çêdikin. Seba wî jî vê gavê Em bêjin ser beşa kurdî jî perwerdiya fakulta perwerdiya de jî em dixeftin. Me dest pê kiriye evan neh deh meh ye me heta desteya bilinda hevdekarî de jî em onay vê gavê hêvî hêvîdar in. Beşa kurdî jî vedibe. Em bêjin li herêmê hikûmeta Herêma Kurdistana de zenîngeha wan de jî Protokolê me heye, mamostê xwendekarê jî bizvirin werne wira lêkolîn çêkin, em ê çêkin. Zenîngeha me pir baş e. Ser wî jî em bilind dibin, Ji xwendekaran re hûn dibêjin belê her beşê hûn dikarin di Zanîngeha Colemêrgê de jî bibînin û bangî wan dikin werin Colemêrgê li vê derê bixwînin. Wek Mîstkadinê Viyan jî got gerek kes dema ku navê Colemêrgê derbas dibe nizanin ji ber ku nehatinin, nas nakin, nizanin, xelet dizanin. Ji xwe va hûn jî dibêjin werin bibînin, hûn ê wexta hûn dîtin ji xwe ev fikra we wê biguherin. Belê îja min got dîsa ji viyan dest pê bikim. Rêsmekê mesela tu çend rojan de xelas dikin? Ew resmê ku em bi Anqerê çêkirin me Remezanê em rojî me şol dikin me got bine Anqerê sergiyê veke. Belê. Her resmê me me sê roja, du roja goreyê resmê mazinana wê em Li gor wê diguhere. Belê. Sabir û îstek gelê önemli. Nevêt mirov hez biketin. Sebrek jî lazim ne wisa belê. Belê. Çimkî her ew nuqta ku tu davêjî, ew her nuqtek sebrekê dixwazin ne wisa. Belê Nûran ê te? Ya me jî Çend roj ê te çend roja wek hev yanî ê te çend rojan dewam dike? En fazla hefteyek. Hefteyekê devam dike yanî. Mesela hani Gorey zorluqa vê ye. Li gor resman diguhere. Hin di sê rojan de xelas dibe, hin di heft rojan de xelas dibe. Belê îja ez dixwazim mamosteya desteka mamosteyê we çi qêsi bû? Hem destek ji xwe wezaretê jî da we, zanîngeh çi qêsi ji wer bû destek? Yanî we destekek mezin ji zanîngehê send? Ev bölüme Cilêmêrgê şînû vebû. Cilêmêrgê sanateke ho gele me kêfxweşik yanî me gele hez dikir, gele yeteneklî me hevalê tê. Belê. Desteka xocet me jî gele baş in. Belê şey zanîngeha me jî zaten. Rektorê me jî xwecî me jî gele desteka me dide. Ji xwe gê destek neda we hûn îro hûn ê ne li vê derê bana hûn destekek pir mezin. Belê mamoste hûn xwendekarên xwe çawa dibînin? Yanî çawa yetena wan çawa ye? Em hebkî we ji mamosteyê we bipirsin gelo ew çi dibêje? Yan çi qêsî jê hatînin hûn xwendekarên we? Herêmê em bêjin Serhatê, Botanê, Amedê van dere de xwendekarê wan ew wan em bêjin bilind e. Li ser hunermendê wan zêde ye. Nayê kifşê. Wexta dixeftin, wexta tênê zanîngah de ser dixeftin ewa tê holê, dikeve olê, derdikeve. Wî çaxî em dibînin kî ev nê mêjî wan da tiştê baş hene. Yanî gelek tiştê xweş derdikevin holê. Ji xwe li herêmê tenê ne li Colemêrgê ya li bajarê din ê herêmê gelek keç naxwînin, mixabin, naxwînin û ev yeteneyê wan jî kes pê nizanin, dernakeve holê. Dema ku diçin dibistanê hûn dibînin gelek tiştên mezin jî derdikevine wisa. Derdikeve yanî qîza nadine rast dibêjin hûn nadine xwendinê. Ev tiştekî pir me de ew e yanî. Pirsgirêkek gelekî mezin a herêmê. Mezin e, sorunekî zêde ye. Seba wî gerekî em bin nexandinê yanî. Li gor berê anha çawa yî yanî keç li gor berê xwendina wan yanî hejmar zêde yê li Colemêrgê? Sedî em bêjin nehwet zêde bûye. Zêde bûye. Berê wexta me em xwendekar bûn me dixwend 50 em 50 xwendekar bûn pênc qîz bû. Vê gavê em dinêrin 50% qîz hene. Ev tiştekî baş e. Li herêm da zêde bûye. Ev jî tiştekî baş e. Daha jî pêşte herekî daha zêde be. Seba wî bira xwendekanê qîz jî daha zêde bin. Hunermendan em dibînin jî êdî ji xwe derdikeve holê ku çi qêsî jê hatînin êdî dayik û bav jî zarokên xwe înşallah pir jî hatîbûn vira jî yanî ev serokê wezîr jî behs kirin. Mamosteyê dinê jî em bêjin çiqa hunermendî li Enqerê jiyan dikin ewna jî hatibûne wî civînê. Wan jî digo nota gorî berê de zêde ye. 50%, 60%, 70% zêdetir e. Ev jî tiştekî baş e. İnşallah yê daha baş be. Xebat lazim e jê re. Belê. Viyan hedefa te çi ye? Piştî ku te ev beş qedan hedefa te çi ye? Hedefa me ez me mamoste. Mamoste. Belê inşallah. Mamostê hunerê ne wisa dîsa ê resma. Yê ser resma mamostê hunerê ser resma. Heta sê salê de inşallah em dê bine mamoste. Tu Nûran? Ez jî hez dikim bibim yanî mamoste. Mamoste. Hûn vêya tawsiyeyê ciwanan dikin? Belê. Yani Tiştek gelek xweş e. Resim. Zor ama tiştekî zor Ama zor ama hezkirin dê zor zor dê jî ser destî biket. Tu Nûran dibê çi? Tu jî tavsiye dikî? Ez tavsiye dikim gelek sevgî ye gelek Îja me got mesela bi tena serê xwe hûn te vekiribû ji xwe viyan. Te sergî vekir. Nûran tu tiştekî wisa difikirî tu bi tena serê xwe pêşangehekê vekî? Min hema min pêşangehê nevekiye belê Tu dixwazî yanî heye fikrek tenê wisa? Belê. Îja ev rêsmê ku hûn çê dikin ji xwe niha tên pêşandin, dom li wan nerêm got gelo tê firotin yan nayê firotin ez ji yekê ji xwe re bikirim. Hûn niha nafiroşin ne wisa di pêşangehê de ji xwe nedihat firotin. Ser projeyê me çêkiriye Ser proje he. Yanî ji îro pêv mesela hûn difiroşin wekî din heta niha we firotî yan na? Me Culemêrgê firotibû. We Culemêrgê tê firotin? Yani çawa rêsim tê firotin li wê derê li Colemêrgê? Belê Colemêrgê hatibûne firotin. Ya heta niha te çi rês mesela rêsim çêkirine? Min du sê resim firotibûn Colemêrgê. Te du sê heb firotin. Bi tevahî te çend heb çêkirine? Min gelek çêkirin. Yani nêzî sed? Nêzî ne hin jî ne. Ewqas na. Ne sih, 40 heta bi zanîngeh me bêrîngav jî çêdikirin. Min gelek çêdikirin. Nûran te? Te firotine te jî? Min nefirotine. Belê min jî Çizim hat kirin hani nêzikê bîstan wesa çizim etme hani. Berê je we qala hevkî pirsgirêkê xwe jî kir. Pirsgirêkên we mesela hûn destekek çawa dixwazin? Ji xwe vayê projeya Wezareta Spor û Ciwaniyê we anî vê derê jî ew ji destekê dide we. Wekî dinê çi pirsgirêkên we hene li herêmê, li zanîngehê yan hûn vê derê hûn çi dixwazin ji rayedaran? Ji xwe hûn çûn cem serokwezîr we ji serokwezîr jî we pirsgirêkên xwe gotinê dîsa em li we gudarî bikin yanî wekî din çi pirsgirêkê we hene? Em dixwazin bila me gelê tênekî heval hene, bila me keşf etmiş kin, bila hevalêt me îmkanêt latir çunkî cilê me ge îmkan gelek qisitli ne. Pir kêm in ne Em dixwazin bila desteka cilê me ge biden, hêj hevalêt me yê dijî kîçê dijî bixwînin. Bölümeka gelek xweş e, bila hemî kes resmê gelê sanat gelê önemli ye. Belê. Gelekî girîngiyê didin hunerê. Belê. Nûran tu? Tu çi tu çi dibêjî mesela ser pirsgirêkan çi kêmasiyê we henin? Em jî hezkin destek bidene me. Yet hevalêt me yet yeteneklî keşf etmiş dikin. Hani gelek henin lê belê kes wan nizanin. Hayê kesî ji wan tunegî. Hani kiçik gele nadene xwendin. Belê. Ve hindê jî yanî. Yanî hûn gelekî bi şens in ku malbatê we weşandin, we zanîngeh jî xwend. Çunke kes dişînin jî heta dibistana seretayî îlkokul em dibêjin berdidin lê belê malbatê we weşandiyê. Demekî kevş kiribûn zanîbûn ku wê keçikê wan di pêşerojê de bibin tiştên mezin, wê tiştê baş ji wan derkevin. Belê mamoste ez dixwazim ji te bipirsim hûn li zanîngehê çi pirsgirêkê we henin? Yanî we got bi derfetên kêm me ev tişt çêkirinin. Wekî din pirsgirêkê ku hûn dibînin çi nin li zanîngehê him ji bo xwendekaran him ji bo zanîngehê? Zanîngehê de em bêjin hene pirskirin hene. Ew nê nas nekin li Culemêrgê wexta tên nas nas nekin hinekî pir sorunê wan çê dibin. Wexta tênê zanîngehe hîdî hîdî em bêjin hevdekarî li dibistana bilind da wexta mamoste nas dikin Û çaxî pir baş dibe. Hinekî vê gavê kampusa me de em bêjin sorun heye. Ê çê dibe. Heta salek şûnda heta niha pênc sal e zenînga hatiye çêkirinê, kampus nehatiye çêkirinê. Hingê em saleke hatine me kampus jî dest pê kiriye. Heta salekî kampusê jî xilas be. Ewa wî dema wî du sal e em ê salekî de xilas kin. Vir şûnda pirsgirê me tune ne. Em bêjin xwendekar jî mamoste jî çiqas sorunê wan hebin tênê em çareserî dikin wana. Li Ewa ka civîna çê dikin, çi çareserî hebe em ew dikin. Seba wî vê vê gavê ne tune problem tune. Em jî dibêjin kî xwendekar dikarin Culemêrgê bira tercîh bikin. Cikî baş e Culemêrg, cikî yalî çandê de jî baş e, yalî hunermendî de jî baş e, her yaliya de baş e. Armanca me jî mezin e. Yanî em zenîngeha hem Îranê, Îraqê em bêjin li Ewropayê jî wan dera xwendekara jî bînin, daha mezin kin, daha bilind kin, kulturekî daha dewlemendî çêbe. Seba wî zenîngeha Culemêrgê pir girîng e seba me. Belê ez jî bawer dikim ji xwe bi van xebatan û bi van xwendekaran jî wê gelek kes êdî tercîha xwe înşallah ji zanîngeha Colemêrgê bigirin. Berî herî dawî ez dixwazim Viyan û Nûran herî dawî hûn dixwazin çi bêjin Viyan? Em ê êdî biqedînin bernama me jî hindik ma. Herî dawî tu çi dixwazin? Tê çi bêjin? Xelkê Enqerê gelek kêfxweş bû me gelek kêf kir. Xweşik we pêşwazî kirin. Belê. Em bêjin xwişk û birakê me êdî jî bila vê firsatê bila êdî bikin. Em tenê ne em hêj gelişmiş erdê sergê vekin. Belê. Em bêj destekê bidene me. We bangî wan jî kir we gotin werin Colemêrgê hûn jî bibînin. Belê me got belê. Belê. Nûran tu çi dixwazî bêje herî dawî? Hûn dikarin ji dê û bavê xwe jî silavê bişînin di vê naverê de niha we temaşe dikin. Ez jî gele memnûn bîm. Tevî desteka xocet me jî gele hebîn. Gele teşekkürê van dikim. Belê. Em jî gelekî spas dikin. Belê mamoste tiştekî ku tu herî dawî bêje tu dixwazî heyî yan na? Gelek spas dikin. Ev demekî baş bû. Bernamekî we pir baş bû. Em bêjin vir de mirovê Hekkarî li Culemêrgê jiyan dikin, li Enqerê hev naskirin tiştekî baş e. Eva li herêmê Tirkiyeyê de tev li hev ve dihayê baş be. Mirov hev naskirin tiştekî baş e. Bira hev hev nas kin. Em gelekî spas dikin. Ev jî peyamek gelekî xweş bû û ji we her siyan jî em gelekî spas dikin û serkeftinê ji bo we dixwazim. Berê bînerên hêja ji Colemêrgê me sê mêvan ezimandin, weke we jî dît, bi rastî jî gelekî berhemên xweşik derxistine holê. Em ji bo wan dîsa serkeftinê dixwazin.